Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê, heya roja qiyametê. Nehê meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 1438 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam bi hesabê hicrî û bi hesabê mîladî jî nehê meha kanûnê ji sala 2016 roja înê piştî nimêja eşayê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil girêdayê bajarê Amedê ji sûretê Enbiya vê dersa he ji Qurana pîroz sûretê Enbiya ayeta 91 em ê bixwînin hetanî xilaseka vî sûretî ayeta 112. Û ji van hevalê xwe jî em uzr û lêborîna xwe dixwazin ku do me ders nikarîbû bixwînin ji ber hin astengiya ji ber ku di înternetê de hinek pirsgirêk hebûn. Me dersa xwe nexwendibû nîvco mabû em ê îro ji serî înşallah Xuda destûr û iznê bide em ê ji serî dest pê bikin heyanî xilasekê wek xuya ye ku înşallah îro wê înternet ti pirsgirêk tê de çênebin. Kerem. بسم الله الرحمن الرحيم والتي أحصنت فرجها ويا محمد جوان را بحثا وی پیرکه بکم Behsa Meryemê. Ewa ku wê Meryema ku ehsenet ferceha namûsa xwe parastibû, dawa xwe muhafaze kiribû, guhdarê namûsa xwe Di behsa wê jî bike, serpêhatiya wê jî. Diya me Meryem dayika Hezretî Îsa ku Xwedê Teala lawek dayê da, Bê bav. Tevî ku diya me Meryem ne zewicî jî bû û tevî ku pîrekeke paqij jî bû ti xirabiyek yanî zilam ne bi helalî ne bi heramî zilam têkilî wê nebûne ew jî têkilî zilama nebûya destê ti zilama jî bi dest nebûya. Xwedê Teala wextê ku bixwazê emir bike dikarê Zaroka çêkê bê bav jî bê gava bixwazê. Wextê ku Cebraîl di şiklê xortekî de hate balê ku ez hatime mizgîniya kurekî ez bidime te, diya me Meryemê got wê çawa zarokê min çêbibin û ti zilamekî dest nedaye min. Yanî ez nîkah nezewicî me bi ti zilamek hela bi helalî wa ne pîrekeke xirab im jî. Yanî ne bi şiklê helalî û ne ji xwe bi heramî ji xwe ti zilamî ne pîrekeke xirab ma wê çawa zarokê min çêbin ku li ba Xwedê Teala pir hesanî ye. Cebraîl aleyhisselam bi emrê Xwedê dibê fenefexne fîha me hinek ji rihê xwe me rihê xwe ew rihê ku me xuliqandiye. Ana rihê ku di me de ye. Ev rih rihê kê kê ev rih daye me? Xwedê Teala ev çavê ku bi me ve ye, ev dest û ling û ev bedena ha, evan hucra, ev rihê ku di me de ma ne rihê ku Xwedê daye ma. Ti kaînat û tiştê di kaînatê de hemî yê Xwedê Teala ne. Êdî Xwedê Teala dibê me rihê xwe pif kiriye da, haşa ne ku rihê zatê wî. Û diya me Meryem bi dest xwe re bi hemle bû û çû hemlê xwe danî we cealnaha webneha ayeten lil-alemîn me wê û kurê wê jî Meryem û kurê wê Hezretî Îsa me kire ayetek, mucîzeyek ji alemê re, ji însana re, ji cinna re, ji melaîketa re, lewra Xwedê Teala wî ji diya wî re welidan û bê bav, bavê wî tune jî bû. Ev ya îbreteke, mucîzeyek bû ji însanê wî wextî re û ji me re jî. Însanê wî wextî re wek mucîzeyekê bû ji wan re. Ma wextê ku. Diya me Meryem hat û zaroka wê li ser destê wê bû. Got ma ez ê çi ji însanan re bêjim? Xwe Teala jê re got, Bêje bê min ez xeber nadim. Min sûnd xwariya ez ez bi rojiya xeberdanê ma. Yanî min sûnd xwariye got ez xeber nedim, destê xwe bi zarokê xwe vekir got bila zarok cewaba we bide. Ê gotin em ê çawa bi vî zarokî re xeber bidin û hêna zaroka di dergûşê de ye, di pêçekê de ye, ma em ê çawa pê re xeber din? Û bi dest xwe re Hezretî Îsa xeber da, got, Înnî Ebdullahî, got, Ez ebdê Xwedê me. Xwedê Teala ez kirime pêxember, kîtab daye min, emrê min bi nimêjê kiriye, emrê min zekatê kiriye, emrê min kiriye ku ez ji diya xwe re ez baş bim. No no. Evana gotin û milet jî bi çavê xwe dîtin. A ji wan re behsa Meryemê jî bike. Ev du carin behsa dayika me Meryemê di Quranê de derbas dibe. Naxwe ew û kurê wê me kire ayetek mucîzeyek ji kê re? Lil alemîn, ji alemê re, ji insana re û ji cinna re û ji melayketa re. Belê. Kurmancî ayê bixwîne feqet feqet. Ew pîreka ku namûsa xwe bi îfet parastiye jî bi bîr bîne. Vêca me ji ruhê xwe pif kire û me ew qurê me ew û qurê wê ji xelkê re kir nîşan. Me ji ruhê xwe pif kiriye û me ew û kurê wê ji xelkê re kirin nîşan. Xwe Teala dibêje çi? Inne hazîhî ummetukum ummeten wahîdeten. Ev dînê we yek dîn e. Yanî dînê ku min ji we re şiyandiye wasîta pêxembera ji bavê me Adem û heta pêxemberê dawiyê. Ev dînê ku va pêxembera aniye hemiya yek dîn aniye. Çi dîn e? Dînê tewhîdê ye. Yanî dînê yekîtiya Allah. Ku em bêjin îlahekî bi tenê, xwedayekî bi tenê heye. Ev dînê we yek dîn e. Wa ana rabbukum û ez jî ez Rabbê we me, naxwe fe'budûnî, îbadet ji min re bikin, ji ti kesî dinê re îbadet nekin. Mezin Xwe Teala dibêje ji min tenê re îbadet bikin. Ha mumkun e. Mana wê çi ye? Hinek însan hene ne ji min tenê re îbadet dikin. Ji xeynî min ji hine dî re jî îbadet dikin. Yan jî ji min ji min re îbadet nakin ji hinekan re îbadet dikin. Îbadetê ku ne ji min tenê re were kirin. Yanî biya min nakin, biya hine dinê jî dikin, ev ya ez qebûl nakim. Ez şirîk ez qebûl nakim. Lazim e îtaet û teslîmiyet ji min tenê re bê. Belê. Hem bi rastî ev dînê we yek dîn e û ez jî Xwedayê we me, nexwe ji bo min îbadet bikin. Lê belê ava însana çi kirin? Dînê me yek dîn e. Xwe Teala dibê ev dînê we dînekî bi tenê min ji we qebûl kiriye. Dînê Îslamê ye. Dînê tewhîdê ye. Lê vana çi kirin? Weteqette'û emrehum beynehum. Van însana îşê xwe di nav hev de ketine îxtîlafê de. Avan însana Hina îman bi Xwedê anî, hina îman bi Xwedê neanî, hina teslîmiyeta xwe ji Xwedê re da nîşandan, hineka neda nîşandan. Kullun îleyna raciûn, hemî jî ew ê li me vegerin. Yanî ne hûn ê vegene ber destê me û ma hûn ê li me venegerin. Yanî hûn îbadet ji me re nakin, hûn ê wene ber destê me, em ê bi we re hesab bibînin, em ê cezayê emelê we bidinê. Lê belê peyrewên pêxemberan di nav xwe de derbarê karên dînê xwe kir de bi hev ketin. Ew tev dê li me vegerin. Erê derbarê karê dînê xwe de bi hev ketin, ew tev dê li me vegerin. Naxwe wê li me vegerin. Xwe Teala dibêje çi? Ew wê li me vegerin. Ê mana wî çi yanî mana wê li me vegerin? Em ê emelê wî dinyayê em ê kontrol bikin. Em ê hesab û kîtab pê re bibînin. Femen, her kî, ew kesê ku ye'mel emel kiribe mîne salîhatî, kesê ku emelê salih, tiştê qenc ku riza Xwedê û pêxember pê heye, kesê ku emelê salih kiribe û wehuwe mu'mînun û ew jî bawermend be, îmana wî bi Xwedê hebe, felâ kufrâne lî se'yîhî. Xebata wî ye dinyayê nayê windakirin. We înna lehu katîbûn û em tevî jê re dinivîsênin. Yanî di dinyayê de çi kiribê tê qeydkirin, tê nivîsandin. Tev tiştek beredayî goşê naçe. Belê. Êdî kî ku karên qenc bike û ew bawermend be, vêca xebata wî winda nabe. Bêguman em wê jê re dinivîsin. Em vî emelê wê jê re dinivîsên. Vêga tu dît van marketê mezin hene ne wilo? Van marketine mezin ku tu dikevê nava wan de wek bajarekî ye. Ji taw derziyê bixwaze heta tu karê ereba jî û tiştên malê Heta bi ereba jî tê de hene. Van marketê mezin. Wate te dît di deriyê wa hene. Di derî kîrim ho dikeviyê de, wate got dikeviyê de kes navê ma te hatiye çi. Tu rehet, serbest tu dikevê nava wê mexazê de, nava wê marketê de, wa marketê mezin. Ê wê dê navê ma te xêre te hatiye çi. Te xêr e îşê te li vir çê nabêjin neno. Û tu di nava wê de tu du saeta sê saeta heya êvarê jî tu di wê mexazê de di wa marketa te dibigerê kes nabêjê ma te xêr e tu li va de digerê çi ya. Tu rajê çi jî xwediyê marketa wê wan de dixebitin nabê ma çima tu dirajê de neno. Tu rajê çi tu têxê poşetê xwe de tu têxê wê sevîkê de wê erebokê de ew ê wan de dengê xwe ji te re nakin. Lê gava te hatî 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 dî ber deriyê gotê derkevê li wê dê çi heye? Muhasebe heye nelo. Qase heye yeko yeko tiştê bêkayê dî derxe tiştê di ereboka xwe de tiştê di poşetê xwe de yeko yeko tevî li mekînê dixê te filan tiştî bê te benîştek jî bir bê Te çi jî birbê di wê marketê de te dît tev dane mekînê hesab kirin lîsteke wiha ji te derxist got haydê perê xwe derxin. Newlo. Serê ewil eleqa xwe bi te nayêne. Xwe Teala ev dinya jî eynî wilo cî îmtîhanê ye. Kî çi emelî bike Xwedê Teala îmkanat danê de karê qenciyê jî bike karê xirabiyê jî bike. Êdî bê hûnê li me vegerin. Mana hûnê li me vegerin çi ye? Yanî daliya talî hûnê di vî derî de derbas hûnê li ber destê ma. Ê tu hatî ber destê qasayê muhasebeyê wê çi têkê? Haydê. Yê ku yê ku wê fîşekê ji te re derxê, lîstekê derxê, fatura te haydê ka bide. Êdî dibê femen ye'mel mine salîhatî kesê ku emelê salih kiribê di vê dinyayê de lê belê bi şertê wehuwe mu'mînun ev jî bawermend bê fela kufrana li se'yîhî Xwedê Teala dibê em vê xebata wî beredayî Em na winda nakin, em heqê wî naxwin û înne lehu katîbûn em tevî jê re çi dikin? Em dinivîsênin em winda nakin. Tamam. Em ew bikin. Wa heramun ala qeryetin ehleknaha herama yanî mana herama yanî ne mimkun e çênabe ehlê gundekî û welatekî ku me biribê hilakê ennehum la yerciûn careke dinê Venagerin yanî ne mimkun e ku vegerine dinyayê. Êdî piştî me di dinyayê de me zeman, muhlet, me sebir li wan kir, me muhlet da wan û tobe nekirin, îman neanîn û me jî wan bire hilakê. Me ezabê xwe bi ser wan de şiyand, me wan bire hilakê. Ne mimkun e careke din e ku vegerin. Ala ka êdî wala me vê neqlê me îman neanî ya Rebî ka dîsa me vegerêne. Dê îda me ji xwe re emelekî salih bikin. Na, wilo ji wan re tune ye. Vegerandin nîne. Û ji xwe di ayeteke din ê de dibêje çi? Welew ruddû le'adû. Dibê eger govana vegerin jî wê çi bikin? Ew ê dîsa li wan heramiyê ku me li ser wan heram kiribûn, ew ê dîsa li wan heramiya vegerin. Ew ayeteke din dibêje çi? Le'ellî qala rabbi irci'ûnî le'ellî a'melu salihan. Ew ayetek dibê ya Rabbî yanî însan dixwaze ji ya Rabbî kam vegerêna bi carekî dî vegerê li dinyayê de belkî ez ji xwe re emelê salih bikim. Xwe Teala dibêje na tu venagere. Vegerandin tune ye. Û ji xwe vegerin jî ew ê dîsa li wa xirabiyê xwe wê tekrar bibin wê li înada xwe wê bizîvirin. Belê. Li xelqê li xelqê welatekî ku me ew birine helakê heram e ku ew careka din wek vegerine dinyayê. Çênabe. Venagirin. Heya kengî? Heta îza futihat ye'cûcû û me'cûcû. Heyanî go dev jê berda. Heyanî go deriyê ye'cûc û me'cûca vebê. Te dît Hezretî Îskender ew ye'cûc û me'cûc kiribûne pişta dîwarekî de. Dîwarekî ji hesin. Heta roja qiyametê ew Yacûc û Macûc nikarin ji wê dê derkevin, heta ku êdî ev Yecûc û Macûc derkevin. Wehum awana min kulî hedebin, ji her çiyayî bi cê berjor yên sîrûn ew ê bikişin, ew ê biherikin. Heya hingî venagere. Yanî nema vedigere. Maneyê wê çi ye? Ji xwe îdî hingî qiyamet e. Fêm bû? Wa min kulli hadebin yensilûn. Belê. Heta wextê pêşiya Ye'cûc û Me'cûcan vedibe û ew ji her cihê bilind bilind ve dadkevin Ew ji her cihê bilind ve dadkevin. Dadkevin tên. Yanî tên xwar. Ew ji her cihê bilind ve dadkevin û tên. Erê, heta ku Yacûc û Macûc venegerin, ew însan jî nema vedigerin. Xwe Teala wê firseteke wilo ku vegerine dinyayê nema dê wan. Ê ji xwe dî hingî gava qiyamet rabû, wê her kesê mirî, wê Xwe Teala careke dî wan sax bike û wê wan bêne meydana mehşerê û dî hingî wê her kesî hesabê wan bar bîne. Wa iqterebel wa'dul heq. Wa'da heq nêzîk bû. Yani ew wa'da ew soza ku me bi we re dayî û heqa ku wê illa eseh çêbê ew kî ya? Roja qiyametê. Ev wa'da heq yani ev roja qiyametê nêzîk bûye. Fe-îza hiye şaxîsetun ew roj ditirsênî. Fe-îza hiye şaxîsetun absarul lezîne keferû. Çavê wan kesê kafir wilo ditirsê. Çavê wan wisa tu dikê ku hindik maye derkevê. Yanî ji tirsa wê rojê çavê wan kafira beloq dibê, derdikevê. Fehmû? Şaxîsetun absarul lezîne keferû. Çavê wanê kafir derketiya. Di wê rojê de hengî wilo rojeka rojeke dijwar e. Hengî rojeke giran e. Te dît suretekê dî de dibêje çi? Dibê dibê inne zelzelete saati şeyun azîm dibê hejandina qiyametê. Pey bêrê newlo. Ha va suretê piştî wê suretê hec dibê gelê insana ya eyuhennas itteqû rabbekum ji Rabbê xwe bitirsin teqwaya wî bikin lewra inne zelzelete saetî şeyun azîmun hejandina qiyametê hejeka zehf dijwar û mezin a. Rojeke wilo ya her ê ku şîr didê çêlîka xwe çi insan çi heywan haya xwe nema ji çêlîka xwe ji zaroka xwe têne. Vega di şertê dinyayê de Ew agir bi xaniyekî bikeve, dê û weled, zaro, di nava agir de bê, di wê şidetê de dê zaroka xwe têne bîra xwe û bi hawara zaroka xwe ve diçêne wilo. Çiqa bela vê dinyayê giran jî bê, di wê şidetê de dê li zaroka xwe ditirsê. Lê di hejandina qiyametê de, di tirsa qiyametê de tu dê, çi însan çi heywan li çêlîka xwe li zarokê xwe namne xwî. Yanî ji bîra dikin. Û her ê bi hemla, çi însan çi heywan hemla xwe ber tavêjê. Hengî wilqasî dijwar e. Û tu dimêzenê ku însan wek serxweşan a. Lê ne ku bi rastî ca serxweş in. Bela ku ezabê Xwedê dijwar e. Yani ha rojeke wilo Êdî avan kafira dibêjin çi? Di wê rojê de dibe ya weylena hey xwelî li serê me bê û weyl ji me re bê ezab ji me re bê qed kunna fî xefletin min haza wela em e ji vî îşî em e ji vê rojê em e xafil bûn heya me jê tune bû bel kunna zalimîn na wela me zilim li xwe kir na wela ne got heya me jê nebû heya me jê hebû wela ji me re digotin pêxemberan ji me re got Alima ji me re got, kîtabê Quranê ji me re got, Wela heya me jê hebû, wela me zulm li xwe kir. Bel kunna zalimîn, wela em zalim in. Ew ê vê rojê, di wê rojê de yê îtîraf bikin. Ê vê xeta xwe çi bikin? Wê îtîraf bikin. Wê bê ya weylena, wey xwelî li serê me bê. Wela me ji vê rojê xafil bûn, na wela me zulm û neheqî me li xwe kir. Belê, bixwîne. Dema peymana heq ya qiyametê nêzîk bû, di cih de ew kesên ku kafir bûne çavê wan beloq dibin. Dibêjin wax li halê me be, bi rastî haya me ji vê rojê tune bû, belkî zêdeyê vê jî em zalim bûn. Erê ji xwe haya me jê tune bû, belkî zêdeyê vê jî em zalim bûn. Wela me neheqî xwe kir. Memû. Êdî xwe Teala dibêje çi? Ji wan kafiran re. Dibê innekum muheqqeq win û ma ta'budune min dûnillahî. Awanê ku ji xeynî Xwedê we îtaiya wan kiribû, we wan kiribû îlah ji xwe re, we îbadet ji wan re kiribû, ew hemî hasabû cehennem. Hûn tev ardûyê cehnemê ne. Hûn pêketiyê cehnemê ne. Zalim xuya kî bû birehmî. Şewqa. Entum leha waridun dibê hûnê tev tê kevine vê cehnemê de. Hûn hemî hûnê tê re derbas bibin. Hûnê tê kevnê de. Yani evan kafira û ê ku ji xwe re kiribûne îlah. Evana hemî wê cehnemê de wê bibine pêketiyê wê ardûyê cehnemê. Te dît ardûyê tenûrê heye. Tenûr bi çi pê dikeve? Bi qirşika. Ardûyê sobê heye. Bi darika, bi komirê. No no ardû heye. Ardûyê erebê, pêketiyê erebê çi ye? Erebe bi çi pê dikeve? Ereba bi benzînê, mazotê, bi gazê no no. Ev ya ardûyê ve. Dê dî ardûyê cehenemê çi ye? Pêketiyê cehenemê însan û kevir in. Însan û kevir in. Di ayeteke dî de dibêje çi dibê weteqû naran xwe muhafaza bikin ji wî agirê ku weqûduhen nas wel hîcara pêketiya wî bi însan û kevira ye. Ve kullun fiya xalidun. An mesela xelas. Entum leha waridun bibêje. Gelî muşrikan, bêguman hûn û ew ên ku ji bilî Xwedê we îbadetî wan dikir ardûyê cehennemê ne. Hûn ê digel Hûn ê. Hûn ê digel wan herinê. Hûn ê herine cehenemê. Win û tevlî wan îlahê xwe yî batil hûn ê tevlî wan hûn ê herine cehenemê. Fehmû? Lew kane haulai alîha Avana ku bi rastî jî îlah bûna. Ava pût û senemê, avan firewn û taxût û zalimê ku we dikirine îlah ji xwe re û we qanûnê wan ji xwe re qebûl dikir. Avane ku bi rastî jî îlah bûna, ma weredûha nediketine cehnemê de. Û we kullun fîha xalîdûn, hemû jî ew ê di cehnemê de ebedî bimênin. Hemî jî wê dewamlî bimênin. Belê. Eger bi rastî ew Xweda bûna dê neçûna dojehê. Hal ev e ku ew tev di dojehê de seraqetî ne. Seraqetî yanî dewamlî ne. Tamam. Lehum ji wan re heye, ji wan kafir û muşrika re heye, fîha di cehenemê de zefîrun. Nalenal, qîreqîr, qîjeqîjê wan, dengê hîrahîra êşa wan û elemê wan. Û wehum fîha la yesmeûn û ji xwe di wir de ti tiştî nabihîzin. Yanî di wir de dengê kesî jî naçe kesî ha. Her kes yanî wexta ku bibînê ku yekî dî jî weke wî dengê nalenala êşa wî tê de wê hinekî dilê wî xweş bibe ba ez ne bi tenê me. Baş e ne tê me hevalê min hene wê hinekî dilê wî xweş bê. Lê îdî dibê qey ez tenê di cehenemê de. Her kes dibê qey ez bi tenê di cehenemê de. Îdî wilo hê girantir e. Ana tu bikevê hepsekê de tu bi tenê di wê hepsê de bê hinekî giran e. Lê ku dizanibê hevalê te jî hene hinekî çi dibê? Yanî sebra wî jî weke sebra mo tê dilê mo xweş dibê. Îdî van cehenemê de kes dengê kesî nake. Deqene dilê wa xweş nebê. Xene bêhtir bibeecin. Bêhtir li wa giran werê. Lehum ji wan re heye fîha di cehnemê de zefîrun nalenal heye û wehum fîha la yesmeûn û tê de hes nakin. Ê. Di dojehê de ji wan re ji ber dijwariya ezabê wê nalenaleke pir dijwar heye û ew li wê derê tiştekî nabihîzin. Ha, yanî ji dengê cehenemê, ji dengê hengî ğureğura cehenemê û şideta ezabê wê deng nayê wan. Tu tiştî nabihîzin. Innellezîne ev êdî mizgîniyeka Xwedê Teala didê bawermenda. Ev jî mizgîniyeka bayeta gunhayê werê. Dibê innellezîne sebeqet lehum minna el husna ewanê ku ji teref me ve Me soza qenciyê ji wan re daye, yanî pêşiya xwe qencî kirine, îman anîna û emelê salih pêşiya xwe rê kirina. Awanê wilo ulaîke avana enha ji wê cehenemê mub'edûn, avana ji wê cehenemê çi dibin? A dûrketîne. Ji cehenemê dûr dikevin. Innellezîne muheqeq awê ku sebeqet lehum hê ji wan re berê pêşketiye minna ji tera me va, El-Husna, qencî, yanî ku me îman bi me anîna û emelê salih kirina û me jî me soza qenciyê ji wan re daya, ha vana enha ulaîka vana enha mub'edûn. Bi rastî awan bawermendên ku ji bal me ji wan re qencî derbas bûye, Yanî ji bo wan bawerî û riya rast hatên nivîsandin. Aha awanan ji dozehê ji dojehê hatine dûrxistin. Lewra nêzîkbûna dojehê jî ezab e ji bo mirov. Qut bû. Divê bi rastî awan bawermendê ku ji bal me ji wan re qencî derbas bûye. Yanî ji bo wan bawerî û riya rast hatiye nivîsandin. Yanî îman anîna û emeliyê salih kirina û me jî me di qedera wa de me wilo nivîsandibû, me zanîbû gavana wê îmanê bênin. Wa jî biya wê kir îman anîn û emeliyê salih kirina. Ha vana ulaike anha mub'edûn ewana ji cehenemê a dûrketîne. Belê. Bêguman ew ên ku berî niha me ji bo wan peymana rindeyê daye, ew ji dojehên dûr in. La yesmeûne hesîseha. Awana dengê cehenemê nabihîzin. Avan kesa, avanê ku îman anîn û emelê salih kirina, awana Dengê cehenemê jî nayê wa, ji bo ku huzûra wa xira nebe. Û wehum awan kesa fîma îştehet enfusuhum hema tiştê ku dilê wan bixwazê di cennetê de xalîdûne ebedî wê tê de bimînin. Yanî di cennetê de hema dil çi xwest bila dil bixwazê û li ber hazir e. Çi bixwazin? Vêka ne weke vê dinyayê. Di vê dinyayê de em bi milyona tişta dixwazin li ber li ber destê me nîne. Ha niha em dixwazin ana em çi dixwazin? Mesela em dixwazin ku ana 100 heb texlîtê fêkiya li vir bê, sifreke texlîtê fêkiya li vê dibê. Ana dilê me çê mûza ka mûz me dê hene. Ana dilê min xwest. Dilê min ana mûza dixwaze. Gereka ez ji vê dirê vê êvarê heke ereba min hebe li ereba xwe sor me herime bajêr. Sih kîlometre herime bisimil ez werim. De ew jiyan mûza peyde dikim ya nakim ez werim hêj nû mû. Tiştekî din e. Ava sêvê me pirteqanê me li mal tun in. Dilê min ana sêv û pirteqana dixwaze. Ê dilê me dixwaze ê tun in. Ger em telefonî hevalekî xwe yê li Bismilê bikin em bê ka bêne ji me re. Ne wilo zehmet ew jî. Yan jî bila baxçeyê sêv û pirteqan hava li hewşê ye. Baxçe li ber devê dêrî ye. Ava tu çi fêkî bixwazî ava baxçe li ber deriyê me ye. Sêv in, pirteqan in, taam her taam heye. Ana dilê min dixwazê. Ê gere çawa bikim? Vê êvarê, vê şevê gereka ez rajime lampeyê, rajime enterîkê û hem rajime darekê, hem serê darê wa biweşênim, jêkim. 100 zehmetî pê re bibînim û bên me hundir û hê ez bixwin ewlo. Lê cenetê de ne wilo ye. Hema ku te xwest îştîha te, dilê te xwest otomotîk min ber te hazir e. Otomotîk min hazir e. Wehum awana, min xwe Teala mizgîniyê dide. Bê wehum awana fîma îştehet. Tiştê ku bixwazî îştahê bikî enfusuhum dilê wan di nav va tişta de çi ne? Xalîdûn. Ew ê dewamnî tê de bimênin. Çi nimetî bixwazin. Belê. Ew qîjîna dojehê ew qîjîna dojehê jî nabihîzin. Di nava nîmetên ku dilê wan bibêje de her û her dimînin. Nîmetê ku dilê wan bipijî yanî bixwazê her û her dimînin. Ma vêga ji avê rehettir çi heye? Em tî dibin newlo ji avê rehettir tiştek nîne. Li her derê elhemdulillah xwe teala nimeteke belaş û zeh daye me ava. Heya em bê wela em tî bûne em tî dibin heya ku av ji me re tê em bê ka me avekê tu rabê ser xwe tu herê ber mislixê herê dolabê vekê rajê qedeh rajê selhî Ca nem got tî dimînî. Di cenetê de newlê. Got tu tî bûyî dilê te av xwest otomatîk men av li ber te ye. Otomatîk men. La yehzinuhum wan xemgîn nake. Ji wan re kul û derda çênake el feze'ul ekber. Ew tirsa mezin yanî a roja qiyametê yan jî wextê ku Xwe Teala emr dike dibê van kafira têxine cehenemê de berê wan bidine cehenemê tê ew rojeke wilo tirseke mezin a. Ew tirs van kesê mu'minê emelê salih kirina qet'iyen wan xemgîn nake, dilê wan yî rehet a. Yanî ew tirs jî di dilê wan de derbas nabe ha. Yanî xwe tena ji xwe dibê vana naçine cehnemê û dengê cehnemê jî nabihîzin. Nakevine wê tirsa xwe de gelo wê hinek ji me re bêjin jî bi heydê. Melaîketin wê berê me dine cehnemê na wê tirsê jî dilê wan de derbas. Yanî nakevine wê tirsê de jî. Ev jî elhemdulillah ev jî qenciyeke Xwedê ne lo. Ev jî nimeteke Xwe Teala ye. La yehzinuhum wan xemgîn nake, wan nahezinênê el feze'ul ekber ew tirsa mezin. Wa teteleqahum el-melaîketu û ji her alî ve melaîket pêşwaziya wan dikin, têna pêşiya wan weke xêrhatinê wan didin, weke ku bê hûn ser seraser çavan re hatin. Dibê haza yewmukum ellezî kuntum tu'adûn. Mizgîniyê didine wan. Dibê ha ev e ew roja ku ji we re soz hatibû dan, Xwe Teala di dinyayê de gotibû ku hûn îmanê bênin û hûn emelê salih bikin. Aha vaye ew roja we hat. Wê Xwe Teala xelata mezin wê cennetê bidê we, melaîketê ne pêşiya wan. Hemû. Teteleqahum el-melaîketu, melaîket pêşbaziya wan dikin, pêşwaziya wan dikin, têne pêşiya wan û ji wan re dibêjin çi? Dibê haza yewmukum ellezî ha ev ew roja ku kuntum tuadûn ku di dinyayê de wade û soza wê bo re hatibû dayîn. Erê. Belê. Tirsa mezin yan ya roja qiyametê wan xemgîn nake. Melaîket wan pêşwazî dikin, dibêjin ha ev e ew roja we ya ku peymana wê ji we re hatibû dayîn. Ha ev e ew roj. Îdî ew roja qiyametê rojeke çilo ye? Ew roj. Behsa vê rojê bike ya Muhammed. Ew roja qiyametê hinekî sahna wê, sahnê qiyametê gelek in. Di gelek ayeta de, di gelek hedîsa de sahnê di her ayetina de behsa hinek sahnê wê ji me re dike. Di vê ayetê de sahneke wê wê ji me re bêje. Dibê ya Muhammed behsa vê sahneyê bike a qiyametê, Yewma wê roja netwî semaa, em asîmana li hev dipêçin. Em asîmana li hev dipêçin ke teyî sicillî lil kutub, weke pêçandina Kitêba. Ti kaxezekê wiha ti leb dipêçî. Rûpelek. Ê? Pêçandina Pêçandina pelê kitêba bê ê kaxeza bê çilo ti pêçê. Hat bê em ê asîmana jî bê em ê wilo bipêçin. Kema bede'ne ewwele xelqin. Bê çilo me ewil Me çêkiribû nuîdu amê wî ne ser haletê wê berê. Neka beriya ku asîman çê bibin jî erd û asîman bi heve zelqandî bûn. Ez hane pelê vê kaxezê û te got lep pêçê digihê hev no no. Belê. Digihîjine hev. Erd û asîman li hev pêçandî bû, a bi heve bûn. Îdî xwe teand bê çi kin? A bi heve zelqandî bûn fefeteqnahuma me wa ji veqetan. Dibê bê çawa berê me wa çêkiribû em ê ne ser haletê wê yî berê. Kema beda'na ewwela xelqin bê çilo me ji ewilê çêkirina wê me ji tunebûnê me çêkiribû nu'iduhu em ê wî yê ne ser haletê wê yî berê. Yanî tune bû. Ewil asîman û erd û asîman tune bûn. Me ji tunebûnê çêkir. Em ê ane dîsê ne ser haletê berê yanî em ê wê jî dî tune bikin. Em ê erd û asîmana em ê bine hilakê. Wa'den aleyna ev wa'dek e, me soz daye, ev sozek e li me. Ev wa'deyek e, me soz daye. Înna kunna fa'ilîn em ê bikin. Yanî qeweta me pê heye, em ê vî tiştî em ê bikin. Belê. Wê roja ku em ê ez asîmana bipêçin mîna pêçandina rûpelên kitêban, em ê dîsa mirovan vejinînin ka çawa. Em ê sax bikin, vejînin. Naxwe ev behsa ne ya asîmana dikê. Behsa xulqiyata însanan. Behsa No no. Belê ser. Dibê em ê dîsa mirovan vejînin, em ê dîsa însana sax bikin. Erê? Ka çawa cara pêşîn me afirandibûn wan. Yanî cara ewil bê çilo me wan ji tunebûnê me çêkiribû em ê ana dîsa em ê wan bêne ser haletê berê. Yan jî ya kaînat me çilo me ji tunebûnê çêkir em ê wê dîsa tune bikin. Yanî ew mane jî lê dikeve. Erê. Tamam. Weleqed muheqeq ketebna me nivîsandibû fi zebûrî di zebûrê de ew kîtaba ku Xwe Teala dabû Hezretî Îsa ha Hezretî Dawûd zebûr a Hezretî Dawûd a me di zebûrê de me dinivîsandibû. Min ba'di zikrî, piştî wê kîtabê yanî piştî Tewratê, te dît? Zebûr piştî Tewratê re tê, Tewrata Hezretî Mûsa. Me tê de nivîsandibû, me gotibû çi? Ennel arza, erd, erda cennetê, Yan jî erda dinyayê. Yerîsuha îbadiye salîhûn. Îbadê min e salih wê bine warisê wê. Yanî wê erd ji wan re bimêne. Taliya talî dinya jî em ê têxine destê îbadê xwe yê salih de û ji xwe erda cennetê jî cennet jî ew ê bi îbadê me yê salih ew ê bimêne. Yanî wê wê ba bimêne. Ew ê têkevê de. Sond be me piştî Tewratê di Zebûrê de jî nivîsiye. Bêguman evdên min î min ên qencîkar dê bibin wertên erdê. Wêrtên erdê, wêrt yanî mîrasgirt. Tamam. Inne fî haza muheqeq di vê Quranê de jî. Inne fî haza, di vê Quranê de jî lebelaxen li qewmin abidîn, di vê Quranê de besîbûn û kîfayetek, teblîxek heye ji wî qewmê ku îbadetkar bê, yanî pê emel bikin. Yanî yekî ku bixwaze bi vê Quranê emel bike ev Quran besî wî ye. Belax. Yanî têra wî heye. Tiştê ku lazim bê jê re îhtiyaciya me însana pê hebe tê de mewcûd e, lazim e. Eynî weke niha mekîneke elektronîk qilawuza wê ew qilanma qilawuzî bê ji bo şixulandina wê mekînê çi lazim e Di wê kîtabê de, di wê defterê de, di wê qilanma qilawuziyê de dinivîsêne yanî dibêje. Yanî tiştekî ku behs neke tê de tune. Ji me însana re jî îhtiyaciya me dinya û axiretê bê bi çi qanûnê û qaîde û ferzê heye û Xwe Teala di vê Quranê de ji me re beyan kiriye. Inne fî haza muheqeq di vê Quranê de lebelaxen. Kafîbûnek heye, besîbûnek heye ji kê re? Li qewmin abidîn, ji qewmekî ku bixwaze îbadetkar bê yanî pê emel bike. Erê. Ha di vê Quranê de ji bo xelkekî xelqekî ku bi dirûstî îbadetî me bike pendeke bêkêmasî û tekûz heye. Ha, pendeke bêkêmasî û tekûz heye. Yanî pend şîret, dersê îbret, teblîgat. Teblîgateke bêkêmayî jê re heye. Wa ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Ya Muhammed! Me tu bi pêxembertî neşiyandiya îlla ji bo çi? Rehmeten lil alemîn. Yanî şiyandina ku me tu şiyandî bi pêxembertî ji bo çi me tu şiyandiya? Ji bo ku tu bibê rehm û qenciyek ji alemê re, ji kaînatê re. Yanî şiyandina pêxember eleyhî selatû weselam ku Xwe Teala pêxember ji me re şiyandiya ne ji me mislimana tenê re, ji hemî alemê re, ji kafira re jî qenciyeke Xwe Teala li wa kiriya. Yanî ev qenciyeke li kafira jî kiriya. Ji bo çi? Evan kafira guh lê bikin riya rast şanî wan jî dikê. Ma riya rast ne nîşanî mislimana tenê dikê. Yanî qenciya û Pêxember aleyhîsselatu wesselam li ser her kesî heye, ji her kesî re ye. Eger ku wê qenciyê bişo. Hema qenciyeke ku welew îmanê Pêxember neyînî jî, qenciyeke Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku li kafira bûye bi xêra wî, bi xêr û bereketa Pêxember aleyhîsselatu wesselam Xwe Teala ezabê umûmî naneyîne serê kafira. Mesela va kafirê berê, qewmê berê wextê ku biya Pêxemberê xwe nedikirin Xwe Teala çi dikir? Bi carekê wan dirê hilak dikir. Lê ev hilakkirina kulî ku bi carekê Xwe Teala wan bê hilakê ji bo xatirê Pêxemberê aleyhisselatu wesselam di nav ummeta wî de tune. Xwe Teala bi yek carê mesela ê ku gunehkar bê, kafir bê Xwe Teala qirra wan nayênê wan nabê hilakê. Wan ranakê ji vê dinyayê. Piço piço ezab didê wan. Firsetê didê wan, dê belkî vegerin. Tobe bikin ji xwe re. Wê firsetê didê wan. Hema qenciyek e. Ev qenciyeke Xwe Teala gul kafiran jê bûye. Wa ma erselnake illa rehmeten lil alemin. Belê. Ey Muhammed! Me tu şandî bes da ku tu ji heyînan re bibî rehmet. Da ku tu ji heyînan re, heyîn yani tiştê ku heye, alem, kaînat re, însin, cinin, melaiketin, şeytanin, heywanatin yanî rehma wî, qinciya wî ji hemiya re ye. Xêr û bereketa wî Xwe Teala dide hemiya. Qul tu bibêje ya Muhammed ji va kafira re. Ev ayet sebebê nuzûla wê em mêzênin. Sebebê nuzûla wê Ey Muhammed tu ji wan putperestan re bêje bi rastî ji alî Xuda ji bo min peyam yanî wehy hatiye bi rastî Xudayê we û Xudayê min hey yekî bi tenê ye. Yanî bi xêr ji Xuda. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan kafira re Innema yuha ji min re tê wehîkirin. Xwedê Teala wehî ji min re şiyandiya yuha îleyya ji min re wehî tê şiyandin ha ev. Ennema îlahukum îlahun wahidun. Muheqeq bêşek û şubhe îlahê we mebûdê we ku hûn jê re îbadet bikin îlahekî hey bi tenê. Fehel entum muslimun? Ma êdî gelo hûn teslîm bûn? Yanî bi Êdî hûn ji Xuda re ji îlahê xwe re hûn teslîm bûn? Îlahê we yek îlah e. Yanî ê ku hûn biya qanûnê wî bikin Yekî bi tenê ye. Rebbê alemê, Rebbê kaînatê Allah e. Ma êdî fehel entum muslîmûn? Ma êdî hûn teslîm bûn? We qebûl kir, we serê xwe tewand. Yanî bibin, teslîm bibin. Fehel entum muslîmûn? Belê. Ji pûtperestan re bibêje, Bêguman wehya ku ji min re hatî bes ev e. Xwedayê we bes Xwedayekî bi tenê ye, ji de ji fermanên wî re berdest bibin. Ê naxwe de ji fermanên wî re. Ê wekî ku Xwedayê we Xwedayekî bi tenê ye, ê naxwe te ji fermanî wî re berdest bibin. Yanî wan ne berdest yan teslîm bibin. Berdest. Ji wan re wilo bêje, Ya Muhammed wezîfa te gotina. Tu vê teblîgatê ji wan re bike. De eger fein tewellew eger pişta xwe dane te, guhê xwe ji te re ker kirin, berê xwe ji te zîvirandin, guh li te nekirin, vêya ji wan re bêje, fequl bibêje azentukum min hûn pê xeberdar kirin. Ala sewain yanî Min ji we hemiya re wek hev min gotiya. Fequl azentukum ala sewan. Yani min ji ji teblîgata Xwedê Teala re hemû hemî yek Belê min min weke hevdu min we girtiye min ji we re gotiye. Li vê derê jî yanî jî dê min îlana herbê bo re kiriye. Yani ew mane jî lê dikevê. Ala sewan halun min vel fa'il wal mef'ul ey muslimîne fî ilmihi la Min we tev pê xeberdar kiriye û we ê nedrî û ez nizanim eqerîbûn em beîdûn ma tu'edûn ev ezabê ku ji we re hatiye sozdan gelo nêzîka hatina wî yan dûr ez wê dê nizanim. Va min ji we re got, Min teblîgata Xwedê, emrê Xwedê min ji we re gotiye îlahê we îlahekî bi tenê ye, jê re teslîm bibin. Vaye min xebera we pê xist. Dê êdî hûn îmanê tênin nayênin, ezabê ku êdî wê Xwedê bi ser we de bişîne nêzîk e dûr e ez wê dê nizanim. Xwedê ew der ji min re negotiye. Belê. Ya Muhammed eger ku ew berê xwe ji Îslamê vegerînin êdî ji wan re bibêje, Min hûn hemû bi fermanên Xwedê wek hev agahdar kirin. Êdî ez nizanim ew civanê ku peymana wê ji we re hatiye dayîn nêzîk e yan jî dûr e. Ew civan yanî ew ecelê ku soza ezabê wî ji we re hatiye dayîn gelo ecelê wî nêzîk e yan dûr e ez wê dê nizanim. Innehu Xuda ya'lemul cehre minel qewlî gotinê bi eşkereyî jî dizanê we ya'lemu dizanê ma tektumûn tiştê ku hûn vedişêrin jî di nava xwe de Xwe Teala bi wê jî dizanê. Erê. Bêjim. Bêguman Xwedê bi gotina eşkere û bi ya ku hûn vedişêrin jî dizane. We în edrî, ez nizanim. Ev yanî ya Muhammed wiha ji we re bêjim. We în edrî û ez nizanim. Leallehu fitnetun lekum. Dibê tedî Xwedê Teala soz daye gotiye ez ê ezab ser we de bişênim. Lê ka êdî wê zû bişênê, ew ê dereng bişênê. Ev ya ku ez nizanim ev jî Xwedê Teala we pê îmtîhane dike. Ka hele hûn ê tobe bikin yan tobe nakin. Yani ev jî îmtîhanek e. Got Xwedê Teala wextê wî ezabî ji min re negotiye. Nêzîk jî be dûr jî be nizanim. Ev jî îmtîhaneyek e ji we re. Ka hele hûn ê poşman bibin, hûn ê vegerin, venagerin. Ev jî ji bo wê dibe. Wê nedirî ez nizanim. Le'ellehu dibê ku eva ku ez pê nizanim ka ezabê ê we nêzîk e dûr e. Ev jî fitnetun lekum, ev jî ji we re îmtîhanekek bê. We meta'un îlâ hînin û heya wextekî hûn pê keyfa xwe bikin. Çend rojê dinyayê hûn ji xwe re li keyf û zewqa xwe mêzênin, dibê ku ev jî bê. Ez nizanim belkî ji belkî jî ew paşxistina ezab ji we re îmtihanek be ka hûn ê çawa tev tevbigerin û dibe ku heyanî demeke navlêkirî xweşik xweşiyek be. Xweşiyek be jî. Yanî heta zemanekî ev xweşiyek e ku Xwedê Gotiya çend rojê dinyayê xweşiya xwe pê bikin, kêfa xwe mêze. Qale Rabbî uhkum bil haqqî. Pêxember got, Rabbî, ey Rabbê min, uhkum bil heqî. Ya Rabbî di navbera min û vanê ku înkara min dikin, min li derewê diqelibênin, baweriyê bi min nayênin, di navbera min û wan de bi heqî hukum bike ya Rabbî. Yanî ezab jî bide wan û alîkariya min bike. Pêxember aleyhisselam ev dua kir. Got ya Rabbî êdî di navbera min û wan de heqî bê çi ye? Bê çi îcab dike? Bê heqî çi ye? Pê hukm bike. Wa Rabbuna Rrehman û Rabbê me yî Rehman El-Mustean û alîkarî jê tê xwestin ala ma tasifun li ser van tiştê ku hûn dibêjin. Yanî evan îftîra û bêbextiyê ku hûn dikin, alîkariya ku tê xwestin li ser van gotina hey ji Xuda ye. Em alîkariyê li ser van gotinê we, li ser van îftîra û bêbextiyê we, alîkarî ji Xudayê Rehman tê kirin. Wa Rabbuna Er-Rehman, Rabbê me yî Rehman e, wa El-Mustean û alîkarî jê tê xwestin, alîkarî ji wî tê xwestin, ala ma tesifûn, li ser van derew û îftîra û bêbextiyê ku hûn dibêjin. Em alîkariyê hey ji wî dixwazin. Belê. Pêxember got, Xwedayo, di navbera min û van de bi heqî hukim bike. Xwedayê me yê Rehman li hemberî ya ku hûn derbarê me de dibêjin arîkarê me ye. Yanî ev tiştê ku hûn di derheqê me de hûn dibêjin van îftîra û bêbextiya, di derheqê vana de alîkarî ji Xwedayê me yê Rehman her tê xwestin. Û ji ti kesî dinê naxwaze nayê xwestin alîkariyê. Benê bi îzn û destûra Xuda xelaseka vî sûretê Enbiya jî Xwe Teala ji me re kire nesîb di nehê meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 2000 û ji sala 1438 ê hicrî hicreta Pêxember aleyhisselatu vesselam em bi hesabê hicrî em bibêjin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.